Birêz Zîlan em heta niha nasnameya wan çekdaran nas nakin. Heta niha zanyarî nehatine ka ew xelkê vir in yan ji derve hatine. Ji bo çi bi taybetî vê carê DAIŞ'ê yekser şerê hêzên dewletê kir? Berê vê sualê em bersîva du tiştan gerek bidin. Yek çima DAIŞ hêrişa axa Kurdistanê dikir? Kurdistana Başûr da, Şengalê da, Kobanê da. Ey duyemîn çima gencên me, civanên me beşdarê DAIŞ'ê dibin? Eger van her du sualan em baş, rast bersîv bidin, cewab bidin, ew em tiştekî fehm bikin. Wexta ku siyaseta Kurd, Gelê Kurd ev ya fehm neke, tengasiyê mezin pêşerojê de em bibînin. Lê ev bûyera ku me behs kir beriya hilbijartinan bi pênc rojan diqewime û balkêş e ku cara yekê ye ne teqîneke di nava Kurdan de ye lê li hemberî hêzên dewletê ye. Ev yek ji bo we jî ne balkêş e? Ev ya du tişt e. Yanî van hêrişê ew ê nekirine. Yanî leşkeran nekirine. Operasyonek çêbûye, operasyona wan zê teqînekî çêbûye. Du tişt heye, ya wan haziriya tiştekî bûyerekê dikirin, tiştekî xirab dikirin, ew ê polîsê dewletê zî, dewleta Tirk zî mudaxele kiriye, ya zî Tirkiye dixwaze bibêje efkarê umûmî re, dewletê din re ez hemberê IŞID'ê operasyonê dikim. Ji bo ke ev ya bêje operasyon kiriye, hesab nekiriye ki teqîn çêbe, kuştin çêbe. Yanî hûn dibêjin dewletê dizanîbû berê ku endamên DAIŞ'ê li vir hene. Lê nêzîkî wan nedibû, niha pêwîst kir nêzîk bibe, nêzîk dibe. Dewlet mixabin zanin, dewlet îstixbarata dewletê zanin. Yanî gel zanin, em giş zanin heye. Feqet mesuliyeta me zî heye, ê gelê me zî heye, ê dewletê zî heye. Mesuliyeta me çi ye? Em gencê xwe, civanê xwe perwerde bikin ser xeta millî. Ew tengasiya me ye. Ew tengasiya me ye. Em gencê xwe perwerde nakin, diçin hemberê doza Kurdistanê şer dikin. Pêwendiya vê yekê ya raste rast li gel hilbijartinan heye ev şer û pevçûn? Yanî eleqe wê heye zî tune ye. Çawa tune? Berê vê hilbijartinê zî îşê te hebû, teqîn hebû, perçûn hebû, meseleyê Kobanî hene, Şengalê hene. Yanî îşê berê îşê te Nusra hebû, berê Nusra El Qaîde hinekî grubê wîn hebû. Li vir li Amedê. Li Amedê zî ew piranî Bîngolê bigirin heta Em Çewligê dibêjin yanî Bîngol, Xarpêt û ew Samsûrî û heta Antep û heta Adana Mêrsîn vê xetê. Hinekî dibêjin Kurdên Zaza daha ziyade têda henin feqet mixabin Kurdistana Başûr ez diçin beşdarî dibin, Rojava zî diçin, her derî diçin feqet piranî Kurdistana Bakur de. Bingeheke amade heye ku DAIŞ li Bakurê Kurdistanê bi cî bibe yanî gor nerîna Ez ne bawerim kî bi girseyî gel alîkarî wan bike feqet yek meriv zî du heb zî sed heb zî tengasiye ji bo gelê Kurdistanî. Gerek yek gencê me beşdarê wisa hêzên qirêj nebin hêjî ku hemberê doza Kurdistanê şer dikin. Gelekî spas birêz Sidqî Zîlan, Sekreterê Giştî yê Hereketa Azadî li stûdyoya me ya Amedê mêvan bû. Zor spas. Hurmet dikim.